Elhamdulillah, innelhamdelillah, elhamdulillahi hamden tayyiben kesiran mubareken fih, mil'es semavat ve mil'el erd ve mil'e me şa'e min şey'in ba'd. Subhanehu subhaneh ma a'zeme şaneh. Elhamdulillahi nehmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve ne'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Ve min su'i adabina ve min kurabi ezmanina ve min şerri a'daina ve min şerri enfusina ve min şerri şeytanina. Men yehdihillahu fehuvel muhted ve men yudlil felen tecide lehu veliyyen murşida. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve mevlana Muhammeden abduhu ve resuluhu la nebiyye ba'da. Emma ba'du feya ibadallah usikum evvelen ve nefsiyel asiye bi takvallahi ve taatih. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. En-nebiyyü evlâ bil mu'minîne min enfusihim ve ezvâcuhu ummuhâtuhum. Sadakallâhul azîm ve bellagna rasûluna ve nebiyyul kerîm. Gelê Musulmanê zêde qedirgiran, Xweda Ezze ve Celle riya me înê mibarek bike. Rebbê alemê bi çi şeklî em li vê camiya mibarek hanîne arekiye, înşella me giya bi hevde hezkirin bide, ew hezkirina ji biralixî me re bibe wesîle û înşella li cennetê jî me komkirin bide Rebbê alemê. Xweda Ezze ve Celle yeke me bike hezarî, Rebbê alemê qusûr û kêmayê me af û mexfîret bike, semeda xatirê pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhî selatu ve selam riya qiyametê me giya bibaxşîne înşellah. Va hefta, hefta dayikbûna pêxemberê Xwedê ye. Yanî Diyanetê teqwîmek derxist, riyê dişemê bi teqwîmê hicrî Pêxemberê me Hezretî Muhammed sallallahu aleyhî ve sellem teşrîfe rûyî dinê dikiye, riyê dişemê yanî 26 î mehê ê dixwazin kanin wê royê semeda xatirê pêxemberê xwe bi rojê derbaskirin bidin. Ez dixwazim çend kelîma vê heftê Behsa şexsê mibarek bikim, behsa Nebiyê Ekrem bikim, behsa Resûlê Kibriya Hezretî Muhammed Mustafa bikim. Bi gotinê şairekî ereb a, ew jî însanekî alim e, şairekî mezin e, bi gotinê wî ez dest bi xutbê xwe bikim. Ew şairê ereb a di gotinê xwe de beyteke xwe de dema ku qale pêxemberê me dike, wanî dibêje derheqê Resûlê Ekrem de. Dibêje, Muhammedun beşerun la kel beşer, bel huwe yaqutun beynel hecer, Muhammed jî beşereke eynî nolê me însan e, ama di nav kevira de qedr û qîmetê zêr û zîva ku bi çiqasî zêde ye se, di nav însana de jî qedr û qîmetê Muhammed wiqasî zêde ye. Ew jî însan e, ew jî beşer e. Ene mîslukum beşerun dibêje ayetê Quranê. Wextê ku bi qale pêxemberê me dike, ya Muhammed ji wan re bêje ene mîslukum beşerun, ez jî eynî nolê we însanek im, ez jî beşer im, ez jî dikê mirinê tehm kim, ez jî nefesê didim, ez jî nefesê berdidim. Yanî li ser rûyê dinê ez jî nola we rêwim e, ez jî dikê mirinê tehm kim e. Pekî em wanî bêjin a niha di vê dewrê de A li vê camiyê me yê Gonîgê a niha qêpir ra Hezretî Muhemmed sallallahu aleyhî wesellem tê keta hundir. Bata li vê derê li şûnê min bisekiniya, ber min va pêxemberê Xwedê ji we ra niha a xutbek bixwenda. Dest bi xutbê xwe bikira, dikê bi çi şeklî dest xutbê bikira? Xwedê hewînî hele wa carê di qafî xwe de bifikirin, a pêxemberê Xwedê bi we re şorê dikiye. Yanî ne ez im, bifikirin Resûlê Ekrem li vê derê, li vê mescîdê xîtabe misilmana, xîtabe ummeta xwe axirzeman yanî xîtabe we dikiye. Resûlê Ekrem dikê bi çi diye dest bi şorê xwe bikira? Bi çi diye dikê dest bi gotinê xwe bikira? Ecebe dikê wanî bigota, Ey ummeta min e bêbext, ey ummeta min e zalim, ey misilmanê zalim, ey misilmanê haşey we misilmanê faîzci, misilmanê dizekar, Misilmanê bêguwen, bêbawerî, misilmanê bêbext, misilmanê nizame zulmkar win vana dirêj bikin. Resûlê Ekrem dikê bi çi diye dest bi şorê xwe bikira. Yanî bi kijan şorê dikê em têkirina binî erdê ye. Heger ku win hinekî pêxemberê xwe nas bikin, wine zanin ku Resûlê Ekrem ji ti însana re va gotinana nekirine, ji we re jî va gotinana nabêjê, pêxemberê Xwedê bi vî şeklî min niha gotî dest bi şorê xwe nake. Pekî Resûlê Ekrem li vê derê wiya dikê bi çi dest şorê xwe bikira? Bira Enesê kurê Malîk ji me re bêje. Enes ji me re qale Resûlê Ekrem dike, 21 roj ji wefatê Pêxemberê Xwedê re mane, Pêxemberê Xwedê ketiye nav ciyayê nixaşiyeke mezin ketiye, nikane ji nav ciya rawê herê li camiyê pêşiya cemaetê ji wan re nimê bike, halî xwe halekî viqasî giran e, ama ku ji wefatê xwe re 21 roj dimînin, ji nav ciyê xwe derdikeve, destmêjeke xwe teze dike û kincê xwe li xwe dike, dikeve nav ziqaxê Medînê. Enes ti wê min jî meraq kir, ecebe Pêxemberê Xwedê bi vî halî dikê herê kêrê ye. Ez ketime şopê, Resûlê Ekrem di nav ziqaxê Medînê de dimeşiye, hinek sehabî di çav lê kirin, kêfê xwe xweş bûn, gotin Pêxemberê Xwedê rehet bîye, elhemdulîllah şikur ji Xwedê re, ew jî hatin teve min bûn, ama em kes edebek e, em tiştekî ji Pêxemberê Xwedê pirs nakine, em teqîb dikine. Di nav ziqaxa de meşiya, derkete dervayî bajêr, li destê xwe yê rastê zivirî, berê xwe da mezarlixa Baqî. Hat, li ber qapiyê Mêrzel sekinî, destê xwe yê rastê bilind kir, got ku, Esselamu aleyke ya dare qewmî mu'minîn we inne înşeallah bikum lahiqûn, Selama Rebbê alemê li ser we bê ey ehlê qebrê, Înşallah em jî dikê werin teve we bin, em jî dikê cîraniya we û hevaliya we bikine. Enes dibêje, Heya niha belkî kêmê hezar carî ez bi Resûlê Ekrem re çûme ser mêrzel, li ser vî merzelî, li ser merzelê Uhudê, ama heya vê rojê min nedî ku Pêxemberê Xwedê destê xwe rakir, selam li miriya da. Resûlê Ekrem selamê li miriya dide gelê cemaetê. Yanî Pêxemberê Xwedê ji me re sunnetekê berdideye. Misilman divê here miriyê xwe ziyaret bike. Misilman miriyê xwe îhmal meke. Misilman miriyê xwe ji bîr meke. Ama me misilmanê vî zemanî me çi kir? Wextê ku bavê me, diya me, ewladekî me, birakî me, xayîngeke me ku wefat kir, me deh riya teziya wan danî, me nanê wê kir, şîvê wê kir, helaweti bela kir, Çelê xwe hat sekinî, çelî da jî em çûne ser mêrzel sekinîn, me jê re yasînek xwend, hinek şekirê xwe bela kirin, paşê sal zivirî salê me neçû ew tirba ziyaret nekir. Yanî me misilmana îş qolay kir. Oysa kî pêxemberê Xwedê sunneta xwe çi ye? Pê Resûlê Ekrem duşem û pêrşemê dikevê rê, sê kîlometra çar kîlometra dimeşê darê Uhudê, serokê şehîda Hezretî Hemza ziyaret dike. Yanî sunneta pêxemberê Xwedê duşemê pêrşemê here mêrzel ziyaret bike. Ama ez li ser vê nefsê xwe bêjim, edî tê li ediyê disekinê, ancax xêra ediya em darin miriyê xwe ziyaret dikin. Pêxemberê Xwedê selamekê li miriya didê, paşê dikeve nav mêrzel, yek bi yek li ser qebra digerê, zêde serê we nêşinim zêde dirêj nekim, di koşeyê mêrzel de merzelek hey, xwediyê wî merzelî diya Hezretî Elî Fatima qîza Esed e. Li ser qebrê wê însana mezin disekine, jê re dua dike, hêsir di dilop hêsir ji çavê xwe dibarîne, paşê Nebîyê muhterem li ser niga disekine, serê xwe radike bi asîmana ve dinêre, paşê dîsa nola gava berê destê xwe yê rastê radike, tiliya xwe yê şehadetê bilind dike, Îşte'tu îxwanî, min bêriya xwişk û birayê xwe kiriye. Enes dibêje carekê di diya werga tekrar kir, paşê destê xwe danî, sehabiyekî jê pirs kir got ya Resûlallah tu dibêjî ku min bêriya xwişk û birayê xwe kiriye, ma va cemaetê li vê derê hazir, ma em gî ne birayê te ne, pîrekê me ne xayîngê te ne? Na, got win ne birayê min in, win sehabiyê min in, win hevalê min in. Pekî ya Resûlallah ew xwişk û birayê te ye ku te bêriyê kirinî kî ne? Guhê xwe baş bidine ke gelê misilmana Resûlê Ekrem teerîf dikiye. Xwişk û birayê min e ku min bêriyê kirinî ew kesana ne, bi her di çavê xwe şexsê min nedîne, bi her di guhê xwe guhê li dengê min newûne, bi min re di eynî zemanî de yaşemîş newûne, ama sankî ez di nav wan de me, wiqasî zêde ji min hez dikin, sunneta min xudanlixiyê dikin, riyê min teqîb dikin, ew in di wê xwişk û birayê min. Resûlê Ekrem kê tehrîf dikiye? Înşallah we tehrîf dikiye, înşallah min tehrîf dikiye, înşallah em birayê pêxemberê Xwedê ne. A semede wê ku niha Resûlê Ekrem li vê derê ji we re xutbe bixwanda, ez emîn im, ez bawer im ku dest bi şorê xwe bikira, dikê bigota ku, Esselamu aleykum ey birakê min e misilman, yanî dikê ji we re bigota ku ey birayê min, Xweda Ezze we Celle me ji wî pêxemberî re bikê bira înşellah. Selama Rebbê Alemê, selatê Rebbê Alemê li ser dermanê derda Sultanê Gula Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam bî înşellah. Diyanet her sal wextê ku heftê dayikbûnê pêxemberê me tê disekinê, mesela dibêjê Resûlê Ekrem û bav û dê, Resûlê Ekrem û heqî cîrana, Resûlê Ekrem û muhebbet, Resûlê Ekrem û tiştekî din, hî sal jî Diyanetê gotiye ku Resûlê Ekrem û zar e. Pekî mana vê çi ye? Win hêvarê guhdarin li ber televîzyonê disekinin, win qenelekê vedikin, win diwinin ku divê îşte filan memleketî, filan bajarî, zariyekî sê salî, pênc salî, deh salî, haşa careke din cînsel tacîz, cînsel îstîsmar. Yanî neûzûbîllah di toplumê me de nixaşiyeke pir e pîs e heram li qarşiyê zariya derketiye, em vê jî televîzyonê de diwinin em sêr dikin, semede wê jî em nikanin bi kêfekî xweş, bi zimanekî xweş, bi rûyekî xweş zarî cîranî xwe re bikenin. Zemanekî berî panzdeh sala, 20 sala berê ku me zariyek didî, me destê xwe ser ser serî wî zarî re dixweşand, me radimûsa, kêfî me pê xweş dibû, me nas bikira ya jî me nas nekira, me diçû jê re dikanê, jê re şekirek dikirî, jê re meywe suyek dikirî. Yanî me kêfî zariya xweş dikir. Ama hîro em li dewreke werga sekîn ne ku em nikanin ji zarekî re bayîbayî bikin. Em nikanin destê xwe ser serî zarekî re bixuşînin, kêfî xwe pê xweş bikin. Yanî ters tê fehmkirin, yaxlîş tê fehmkirin. Çunkî hîro li qarşiyê zariya di memleketê misilmana de hinek nusûbet, hinek deyyûs, hinek zendîq derketine. Wana zar îstîsmar kirine yanî li riyê heramiyê de xwe lemîş kirine. Yanî en nika hûn me ser zimanî xwe vê hereketê heywan nake. Ama vê hereketê malesef însanê neînsan, însanê ji însanlixiyê tiştek fehm nekirinî dikin. Yanî li qarşiyê zariya sûcekî mezin tê kirin, semede wê jî Diyanetê gotiye ku hîsal em dikê bêjin ku pêxemberê Xwedê û zar e, Resûlê Ekrem û zar e. Û hîdo ez wera kêmayî qusûreke dibêjim ku îçî camiyê de dengî zariya nêyese ji gelecekê xwe bitirsin. Ku îçî camiyê de dengî zariya bilind nawêyese, zari nakenine, zari nalîzine, di nav safê we de ku zari tune nese, ji deh salî din, ji 20 salî din bitirsin. Çunkî win dikê herin, sira sira wey win dikê vê derê biterkînin, siwe de zarî we dikê xort bûn, zarî we dikê Îslamê temsîl bikine. Ama ku li camiyê de a niha zari tune nese, niha jî ez diwinime zari pire kêm in, bira em ji gelecegê zariyê xwe bitirsin, em ji gelecegê gundî xwe bitirsin. Heger dengî zariya ku di camiyekê de nêyese va xerawe gelê cemaatê. Ama çi wû? Min pir ciya, min melelixi kir, xocelixi kir, pir camiya ez geriyam. Yanî ku me sê zari, çar zari, deh zari ku me dielimandine camiyê, kêfî zariya xweş diwû, dilî zariya li ser camiyê dikeliya, Te dinêrî îxtiyarekî şêst salî, heftê salî, heştê salî zari teemûl nedikirin, ew zariyana derdixistin diqewitandin. Yaw zariye berde bira were camî, ji nimiyê te re nawê engel. Gotin misilmanî nola Hezretî Elî li ser nimê gotin sekinî. Di herbê de Hezretî Elî birîn diwê. Oqek di nigara darê, diwên ya Elî em vê oqê ji nigî te kaş kin. Elî dibêje na, ez tekbîrekê bisînim li huzûra Rebbê alemê bisekinim, ku min nimê kir hûn îşî xwe bikin wê oqê jê kaş kin. Yanî Hezretî Elî dibê ku ez li ser nimê sekinîm, ez dikê îrtibatê xwe û dinyayê qut bikime. Ê misilman tu jî li ser dinê disekiniye, ser nimê disekiniye, de tu jî îrtibatê xwe û dinyê qut bike. Berde zar çi dikin bira bikin, tu bi Rebbî xwe re şorê dikiye, tu li huzûra Rebbî xwe sekiniye, ma zar ji te re gerek in. Ama binêrin, yanî ez îxtiyarê me tenzîh dikim li pir cî ez bûme şehde, semede wê jî aram bûn û îxtiyara hinekî xeraw bû, binêrin zariya camiyê diqewitînin. Ez ji we re mîsalê pêxemberê Xwedê bêjim, ka qafî we radike we ranake. Camiyê de 500, 600, 700 mêr sehabî hey, Resûlê Ekrem ji misilmanan re nimêkirin didêye. Îmamek e, li wê derê sekiniye, nimiya înê ye, nimê dikêye. Wextê ku darê secdê, Hesen û Hisên tên xwe çe dikine ser piştê pêxemberê Xwedê. Semedê ku ew zariyana rehesiz newin, Ew pêxemberê me pê îman kirî serê xwe ji ser secdê ra nake. Secdê dirêj dike, pir dirêj dike, sehabî ji me re rîwayet dikin. Dibêjin, Wiqasî secde dirêj bû ku me got belkî pêxemberê Xwedê di secdê de ruhê xwe teslîme Rebbê alemê kir. Em ummeta pêxemberekî wanî ne. Resûlê Ekrem rawî ye, eynî nola min e niha ji misilmanan re mînberê xutbê dixwînê ye. Ku Hesen û Hisên dikevine hindir, ji xutbê peya diwê, binêrin di îçî camiyê de xutbê dixwîne, xutbê peya diwê, xwe tevê dikê, radimûsê, El malu wel benûne zînetul heyatî dunya ayetê Quranê dixwîne, mal û ewlad zînetê dinê ne, fîtna dinê ne, binêrin ez jî xapandim diwêjê. Di xutbê peya diwê rehmetê lê dikê. Resûlê Ekrem wanî ji me re diwêjê ku hûn dikê zarê xwe çito eğîtmîş bikine. Ama hîro em hatine royeke werga di camiyê de em hesrete dengê zariyan e. Semede wê vebalê vikiye giran e, mezin e. Dengî zariya ku di vê camiyê de nês e, bira em ji gelecegê xwe bitirsin. Hezretî Muhammed aleyhî selatu we selam em ji wî re bûne ummet, ew ji me re bû rehber, bû şivanê cennetê. Elhamdulillah em ummeta wî pêxemberî ne. Ma şeref ji vê şerefê mestir heye? Wellehî tune. Ayetê bi destpêkirinê xwe de mixandî de ayeta Quranê Rebbê Alemê di wê ayetê de ji me misilmanan re çi dibêje? Wexta ku qale pêxemberê Xwedê dike, Estaizu billah, En-nebiyyu ewla bil-mu'minîne min enfusihim, Nebî, pêxember, resûl, li ber dilê misilmana wiqasî şêrîn e ku ji ewladê wan şêrîntir e. Ve ezwacuhu ummahatuhum, Pîrekê pêxember diyê misilmanan e. Yanî Resûlê Ekrem li ber dilê me wiqasî dikê şêrîn bê, wiqasî em dikê jê hez bikin ku di zarî me yî malê de dikê şêrîntir bê, ji pîrekê me dikê şêrîntir bê, ji perê me dikê şêrîntir bê, ji erebê me dikê şêrîntir bê, Pêxemberê Xwedê li her çitî dikê şêrîntir bê ye. Ku şêrîntir nebê se dêmekî îman ne îmaneke kamil e. Xweda Ezze ve Celle em bi îmanê nî'metlendirmîş kirin. Nî'metê îmanê kire nasîbê me. Pekî ma îman bedelsiz diwê? Pekî bedela îmanê çi ye? Heqê îmanê li ser me hezkirina Rebbê Alemê ye. Heqê Rebbê Alemê li ser me hezkirina Pêxemberê Rebbê Alemê ye. Heqê pêxemberê mey li ser me hezkirine sehabiyê kîram e. Em dikê vana hez bikine. Em dikê qîmetê îmanê zaniwin, qîmetê Rebbî xwe zaniwin, qîmetê pêxemberî xwe zaniwin, em dikê qîmetê sehabiyê kîram zaniwin, paşê jî em dikê qîmetê hevdi zaniwin. Çunkî Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî we sellem ku bû pêxember ji misilman re got ku El muslimu exul muslimu, misilman birayê misilman e. Qediya, de'w qediya, Xweda Ezze we Celle me ji wî pêxemberî re bike ummeteke şebba û ummeteke rind, Xweda Ezze we Celle semede xatirê wî pêxemberî va nesaxiyê neyê xaş ji nav me derbixe înşellah. Selat û selama Rebbê Alemê li ser dermanê derda Sultanê Gula Hezretî Muhammed Mustafa bin înşellah. Ve eqûlê qewlî haza ve es'elullahe lî ve lekumut tewfîq. Estağfirullah.